Dem baş guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal di xelekeke nû ji koşeya nûjdar em ê bi hev re bin. Di xeleka îro de em ê hinekî li ser fitriyatê di linga de çêdibin biaxivin. Guhdarên hêja, fitûr di ling de yan jî di navbera tiliyên linga de derdikevin û ev tişt gelkî belav e di nav xelkê de û di temenên cuda cuda de jî çêdibin û tê zanîn ku şilbûna linga yan jî ritûbeta bi berdewamî sedemên sereke ne di çalakiya van fitriyata de û bi hesanî ji lingekî di neqilê lingekî dî yan jî ji mirovekî digihê mirovekî dî dema ku yên saxlem cil yan pêlavê yê nexweş bi kar bênin. Guhdarên hêja ji eradê fitriyata ku binya ling û terefê wê tim zuha ne û pirzik di cild de derdikevin û wek teşequqata di cild de di navbera tiliyên linga de derdikevin û xwerih tim di binya ling de heye. Her wiha bêhna nexweş jî ji linga tê. Guhdarên hêja gelek sedemê çêbûna fitriyata hene. Yek jê xwehdana linga ya di dua nexweşiya şekir û menaeta zeîf û wek me di destpêkê de gotî şilbûna linga û ritûbeta bi berdewamî jî ji sedemên çêbûna fitûra ye. Guhdarên hêja gelek xal hene alîkariya mirov dikin da xwe biparêzê ji çêbûna va fitriyata. Yek jê pêwîst e mirov gelkî haj ji paqijiya lingê xwe bimênê û wa bişowê lê tim divê zuha bikê piştî şiştinê. Pêwîst e tenê gorê ji pembû çêdibin werin li xwe kirin. Pêwîst e pêlavê sivik û murîh werin li xwe kirin. Her wiha çênabe mirov pêlavê kesî li xwe bikê û gore dema ku şil bibê pêwîst e dîrekt were guhertin ne mirov li hêviyê bimênê ta zuwa bibê. Her wiha xwarina sîra û şînatiyê zêde bikin. Guhdarên hêja gelek riyê xuristî hene ji bo çareserkirina fitriyata û hûn dikarin sîrekê bihersênin û li nav hingiv bixin û li nav tiliyê lingê xwe bixin sê cara di rojê de. Her wiha hûn dikarin nefsa kemiyê ji avê û xela sêva li nav hev bixin û lingê xwe pê bişon û paş re qenc ziwa bikin. Û hûn dikarin lingê xwe bi zeyta zeytûna bifirkênin û bi taybet di navbera tiliyên linga de. Guhdarên hêja, ez bi hêvî me we hin sûde wergirtibin ji va zanyariyê min ji wer pêşkêş kirî, xeleka me bi dawî hat heta xelekeke dî hûn bimênin di xêr û xweşiyê de.